Dembaş bînerên me yî hêja. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malekê îro em li pêşberî we ne. Xweska ez li bin darek zeytûnê yan jî li ber ava meydankê bama û fîncanek qehwe min vexara. Ev ne tenê gotinek e lê hêviyeke gelê Efrîn li ser jiyan dike di koçberiya xwe ya duyem de. Di xeleka me ya îro de em ê hêviya jineke Efrînî, em ê jiyana wê, berxwedaniya wê di nav şerê Efrîn de û di nav Heft salên ji berxwedanê li Şehba em ê bi hev re nas bikin. Bi me re bin heya dawî. Anê em spasiyê te dikin îro em bûn mêvanê malê te ji bernama serpêhatiya malekê. Tu sax bî. Ya di destpêkê tu ji me re xwe bidî naskirin navê te tu ji kîjan bajarî ye ji kîjan gundî ye? Navê min Emîne Mistefa Esman e û ez dayikek ji Efrînê me. Ev xwe ji gundê Çeqela me. Çeqela. Sê çeqel hene. Yeka Xelîl Xemgîn e, yek jê re dibêjin a Ortê, em heval dibên a Nêvî. Ez ji wê me, ji Ortê me. Yek di jî heye ji jûr e, sê her sê ji hev ve nêzî hev in e. Navê gundê me jê re dibêjin Çeqela Şiyê, ji Nuhê Şiyê. Û navê gundê me ser Çeqela Ortê tê naskirin. Niha çima nav lê hat kirin Çeqela? Menê xwe çi ye, watê xwe çi ye? Bi Xwedê ez wê ekîd nizanim bes tê bê ê zilamê li wir rûniştî li ser navê wî hat naskirin. Û em bi xwe ji wî gundî ne yanê me pirik li wî gundî ciyan kirî û em tê de mezin bûne. Niha te got Çeqelê Xelîl Xemgîn. Çima bi navê Xelîl Xemgîn tê naskirin? Ji ber ew ji wir e? Xelîl Xemgîn ji wê Çeqelê ye. û hunerebendikî mezin ê yonê milet gî zonê miletê me zonê ser navê wî dihat naskirin. Jê wê jî re dibêjin çeqela jîrî. Niha te dî te got sê çeqel hene. Çeqela Xelîl Xemgîn û Ortê û Asiyê. O Salê. O jûrî. Niha her sê li kêlek hev in? Mobînê xwe ji hev ne dûr in e, nêzîkê hev in e. Nayê me û ê salên o jûre mezelê me yek e. Yanî em gî hevdû nas dikin, em gî diçûn cem hev dihatin. Em nêzîkê hev in e. Niha her çeqelek teqrîben çend mal tê de heye? Gundê me teqrîben 150 mal, 200 mal heye. Û yê din? Ê din biçûk in. Biçûk in, ne ewqas. Niha tu malin navdar di wî di gundî we de meselen malbetin bi nav û deng hebûn? Yanî teqrîben çend malbet di wî gundî de hebûn? Gerek nêzîkê du sidî hebe. Du sid malbet heye. Du sid malbet. Erê. Niha edet teqelîdê gundî we çawa bû? Tu ji me re behsa gundî xwe bikî. Berê dema hûn zarok bûn heya hûn mezin bûn. Erê em edet û teqelîtê gundê me em keçik bi hev re dilîstin, eyd bû em bi hev re dilîstin, şayîk bû em bi hev di re bûn. Em ji yanê hevalê hev hevalê me pir bûn em bi hev di re dilîstin, em diçûn ser mezelê gundê me Dorê vê re dibîn dorê moziyê. Dor mezin bûn me şeş heft bend ser hev girî didan û me lê hêlik do didan. Em hem keçik hemî li hev kom dibûn em diçûn li wa hêlkina diniştin. Yanê bi rastî me jiyanekî pir xweş bi hev re derbas dikir. Pir xweş bû. Niha em herin bi derekê ketin me ev dendo kiriye. Edet û teqelîtê me bi xwe miletê Efrînê û paşê ez zewicê min mal vekir ez li Efrînê rûniştim. Em hatin Efrînê, Efrîn bi xwe Yanê navdar e. Efrîn bi xwe bi darê zeytûnê dihat naskirin, bi dar û berê xwe, bi edet û teqelîtê Efrînê, bi navê Efrînê. Yanê edet û teqelîtê Efrînê pir xweş bû. Niha em li ser gunda, gundê me berê ez tê bîra me yanê ez nidigihîştim. Însan yanê zexîra xwe dî dina xem nedixwarin. Tenê nanê malê xwe hazir bikirana, zexîra xwe hazir bikirana bi tiştî din nedifikirîn. Yanê bi însanê berê wena bû. Wek wek çi hazir dikir ji bo zivistanê? Genim bû, me genimê xwe tîna. Çend çuwal têra me dikirin, me tînan mal dişuştin, me hişk dike. Me em ji cem mala bavkê me hîn heye. Embar jê re digotin. Texte. Me genimê xwe dişuşt, me za dikir û me dikir wa embarina me hilî dina heta sala din. Me hilî dina her Ordê me xelas ba, bo vê min jê çiwalik tijî dikir dibir êş dêra dîna me dikir nan. We nan jî nedikirî? Na, me dikir. Min bi xwe yanê ez hîn biçûk bim min nan dikir. Ez rind nedigihîştim ber text. Min mînderek dikir bin xwe, min nan li qorşa jina birayê xwe dikir. Dayika min çûbû rehmetê, min li qorşa wê min nan dikir. Ê bi xwedê wê wexta pir xweş bû. Pir xweş bû. Yanê edet û teqelîd rind bûn, însanetî hebû, cîrantî hebû, merliqe hebû. Yanê pir ciyanekî xweş me derbas dikir. Er em li gunda bûn bes mêjî me vehesî bû, em dilîstin, em mezin bûn jî yanê mêjiyê me vehesî bû. Tenê me bes bi xwarina xwe difikirî li enî. Tiştî wekî noko tune bû. Tu bi hizba bifikirê, tu bi welat bifikirê, tu kesî li pîşa me va welat der doxri nekir, tenê em bi xwarina xwe difikirîn. Heval em diçûn zeytûna, em diçûn zeytûna, em dihatin, me nanê sêlê dikir, piştî em ji zeytûna dihatin, me nanê sêlê dikir, me karê xwe hemî dikir. Erê çend dar we hebûn li Efrînê? Bi Xwedê hev ê mole bavê me hene bes ê mole zilamê min tune hene. Ê wan hebûn firotin. Wexta tu li malê bavê xwe çend dar we hebûn? Bi Xwedê ez wê daxê biçûk bûm ê bavê min sed dar bû. Bes paşê birayê min şixulîn wan hemî yanê wan pir zeytûn kirîne. Me diçû zeytûn diçinîn bavê min di nav zeytûnê de rez çandibû. Rez çandibûn mêw çandibûn tê bîra min me diçû tirî jî dikir me tîna dihat meserê. Me tîna meserê li hafa gund bû me wa tiriya gî dikir şerbet me tîna mal dimsê reza çêdikir dimsê şîrîn. Me çêdikir yanê heya me wê dimsa çêdikir hewşa mala bavê min ana dibû ji ji cîrana ji însana dihatin li hev kom dibûn bi hore hev dikirin bi ken mesqere yanî gelekî ciyanekî xweş me bi hev re derbas dikir. Yanî ez yanî ew rojine tên bîrê min pir yanî diqehirim. Û pezê me hebû Me pez hewindibû, me mast çêdikir, me penêr çêdikir. Yanê me heyata xwe li cem pez jî derbas dikir, me pez dibir çûla, me diçû li wir pez ciyan dikir, me pez xwedî dikir. Yanê xweş bî me rûnî xweş bi hev re derbas kirin. Yanê em bi hêviya wê rûyê ne em dîsa jiyanekî xweş bi hev di re derbas kin. Yanê edet û teqelîtê Efrînê pir xweş bû. Belê anî. Xuya te zikreyetên xweş derbas kirine di zaroketiya xwe de. Niha tu diçû dibîstanê wexta tu zarok? Na. Dibistan tune bû? Na hebû. Bavê min nê birayê min got mila here got ez naşînim. Got mila keçik nexwînin. Bavê te digot. Heya niha ji wê şoreş bavê xwe nerozî me. Ez pir diqehirim. Lenî min nexwendiye. Got keçike çima yekê here medresê. Got mila nere. Got me law neşandin got mila keçik jî nere. Niha di gund giştî de tenê bavê te wisa digot lê. Na. Hebûn hino dişandin hino nedişandin. Ême em sê xwe bûn sê du xwîçkê me hene û min va sisê bavê min nêşt em bixwînin. Tenê birakî min xwe. Ê biçûk. Ew niha çi ye? Niha ew li Libnanê. Libnanê. Ya dê niha yanî gundê we di gundê we de dixwazim vê tiştî jî nas bikim. Ti taybetmendî meselen di gundê we de hebûn. Meselen ev gund ne wek vî gundî ye. Adet teqalîd da, di alî ol da, di her tiştî de. Meselen cudayî gundê dîn bûn. No. Ê nêzî hev em yanî ê mentîqê em gî wek ev dibûn. Eynî adet teqalîd eynî. Adet teqalîdê xwe yek bûn. Ê nêzîkê ev de. Di gundê we de tiştên kevin meselen derên kevin hebûn wek meselen bên kanî bin, şikeft bin. Erê di navbera me û Çeqelo jûr de bîr hebûn, bîrê erebî devê wê gelekî fere bû. Yanî çar mitro hebûn. Navê wî hebû? Navê wê digotin bîra Çeqela Jûrî. Bîra Çeqela Jûrî. Em diçûn tê bîra min haşa bi Dewêr me diçû av tîna ji wê derê. Min bi xwe çiqas car jî aniye. Me diçû ava me tune bû wek ne wek noko bû. Me diçû av jî tîna. Bi heywana me av lê bar dikir ji kun hebû kun. Kunê mezin lestîk e. Jê re digotin kunê avê. Me li heywana dikir me diçû pê av tîna. Min bi xwe çiqas car çûyo aniye. Û xelkê gund giş jê vedixwe ji wê avê. Ava xwe pak. Erê paqij bûye ava wê. Bes niha hişk bûye ew bîra. Zuha bû. Cerkî çete ketine gund ew bîra jî hişk bûye. Hişk bû. Niha kes jê venoxe. Belê. Ya dê niha hûn bi îvarî meselen we şevê xwe çawa diqedandin? Wexta min hûn wek jin. Wek jin. Tê yanî ez nedigihîştim min pir kar biçûk kirî. Lenî meraqo min ser kor hebû. Min xwe pir yek ji min mestir e min xwe ji berî wê çedikir kora. Te hez dikir. Min hez dikir e kora bikim. Me berê kereba me tune bû li gunda. Me ver vê re digotin lûkiz hebû. Ew mala bavê me hebû. Me vê dixist me qenewî çêdikirin. Me qenewî çêdikirin, me tentene çêdikirin, me dûrê meriko çêdikirin, dûr şerba, desmala. Yanê me pir tişt çêdikir. Me wexta xwe li bûşê nedida. Ev yek jî wek kevneşopiyek tê naskirin. Erê bi Xwedê. Ji jinê me yî berê re. Yanê qenewçê min çêdikirin çiqo herî giran ba min ê derxisto. Tentene herî çiqo giran ba min ê derxisto. Yanî mêjiyê min vekirî bû. Heya noka elhamdulillah vekiriye û em va tişta me derbas dikir va di wê de wextê de. Ya dê niha temenê te çiqas bû wexta tu zewicî? 20 salî bûm ez. 20 salî. 20 salî te mervê te ye yan pismamê te ye? Em zarokê we pê ev in. Pismamê te ye. Pismamê min e. Zarokê te hene? Erê. Çend zarok te hene? Zarokê min pênc kurê me hebûn û keçikê vo keça min wehîd e. Em hew jî dayîna çar zarokê wê jî hene. Pênc kurê me hebûn yek şehîd ke. Li vir niha veşartin li vir e. Şoreş xweş be. Xwedê din jî ji te re bihêle. Sax be. Saxtir bî. Mane te niha wexta tu zewicî tu derneket gundik din. Tu di eynî gundî xwe de ma. Na. Me di gunda mêr kiribû, pismamê min bû, bes em li Efrînê bi xwe li bajêr de rûniştibûn. Ha, piştre piştî tu zewicî tu çû Efrînê. Na, me daweta xwe li Efrînê kir. Ha, dawet. Daweta me li Efrînê bû. Û dûra hûn li ku derê rûniştibûn? Em tim li wir bûn. Ha, tim li Efrînê. Te dî xwezaya tebîeta gund ne wek a bajêr e. Erê. Piştî tu zewicî tu çû Efrîn, tu çû nav bajêr. Hev tişt bi te bandor bû, tu pê tesîr bû? Na. Yanî Efrîn jî welatê me ye. Xweş bî, xweş bî. Erê. Bajarê Efrînê pir dûrî gundê te bû? Na. Pir ne dûr. Wela çend kîlometre in min ji bîr kiriye. Ne dûr in na. Yanî kêmî saetekê. Ya dê niha di gundê we de kesên hunermend, kesên navdar, nav û deng tên naskirin hebûn? Mesela hunermend bê, fennan bê. Na di gundê me de na. Bes yek heye kitaba çêdikê. Pirtûka? Erê. Kitaba çêdikê. Navê wî çi bû? Navê wî Pîr Ristem. Pîr Ristem. Ew ji gundê te? Erê ji gundê me bî. Erê. Û di malbetê de kesekî vî awayî tune ye? Na. Malbetê de. Tune bî kes. Anê niha di bîstî çile de piştî êrîş hatî ser Efrînê. Te dî berxwedaniyek 58 roja li wir hat qewimandin. Him gel him şervan li derê berxwedaniyek yanî bê hempa dan meşandin. Niha dema êrîşa yekem hatî ser Efrînê tu li wê derê hûn wek malbat hûn ku derê bûn? Bi Xwedê em bi xwe di Efrînê de bûn. Em nefs di Efrînê di bajêr de bûn. Tedî ewilî li gunda xist, li gunda xist lê xist milet hemî kom kir di Efrînê de kom kir. Ji bo êkê di Efrînê de komkujî çêkiran. Me wek miletê Efrînê wek bi taybet wek dayik me berxwedanîkî herî mezin me kir 58 roja û morala me jî bilind bî. Em tu carî netirsîn. Na. Em netirsîn ne moralê me şikîn. Yanê meş digo meş em pîşê giya diçûn. Em rojekê çûn gundek li navbera me û Cindirêsê heye jê re dibên Kehnî Gewrikê. Em wek milet bi def, bi zurne, Evdoyê Beskê bi me re bû bi posê va. Em çûn me piştgiriya wa gundî kir. Em çûn li wa gundî rûniştin teyara tirko hofa serê me re diftilî. Û tu carî moralê me neşikî. Moralê me û neyê bişkin. Wek dayîk moralê me mekinine. Ge me perçak ji kezebî xwe da, em ji kezebî xwe neçêtirine. Ez rojekê yani ti roj vê şehîd em nediskinîn we didît û alemê jî didît yani dengê me binê dinê vo çû lê kesî piştgiriya me nekir. Rojê ne bin dehe şehîda re me ro dikirin. Me nedigot here, me nedigot baran, me nikênî bêştano. Rojane rojane şehîd bi ser me de dihatin. Em heta vir diketin heriyê me dîsa şehîd ro dikirin. Li mezelê evîsta xwebûr. Niha hemî xero kirine. Ez rojekê li mal razayî bûm saet dew du diya hate ez saziya malbatê şehîda de bûm. Ez ji xew rakirim me çû şehîd elan kirin. Heya saet du diya bi şev me şehîd elan kirin. Min got em ê ve şevê çawa em xeberê bi vê alemê din bî kurê we şehîd, zarokê we şehîd ketine. Got bera tijê got sibe de rêveberê me saziyê got em ê sibe de werin em ê dikokin. Me gelek şehîd da. Û me 58 ro berxwedanî kir û tu carî moralê me neşkîn. Dîsa bi îrada, bi qerara, bi biryara rêveberiya xwe ser û hevalê xwe em ji Efrînê derketin. Anê niha tiştê hêşt hûn berxwedaniyê bikin. Hûn wek dayîk, hûn wek gel dûr de gelê Efrînê. Tiştê hêştî hûn berxwedaniyê bikin çi ye? Çima gelê Efrîn bi berxwedaniyê tê naskirin her tim? Miletê Efrînê rêxistin kirî bi bergî. Rêxistin nas kiribû, berxwedanî kir û em bi şehîdê xwe jî hatin girêdan me berxwedanî kir. Wek dayikê Efrînê me soz dayî me gotî em vê zarok dibin em vê ax nabin. Ev cesaret bi me re ye û heya niha bi me re ye. Em ti carî dev ji Efrînê bernadin. Yanî em erê em hatine bi derê em dev ji Efrînê xwe bernadin. Û ti carî em ez li mal xew dikim rihê min li Efrînê ye. Erê cesedê min li vir e, rihê min li Efrînê ye. Em tê de me jiyan kirî, em tê de mezin bûne, me tê de ked dayî û miletê me yê Cizîrê jî em spasiya wan jî dikin, dihatin piştgiriya me dikirin. Heya roja Efrîn çûye, miletê me yê Cizîrê li cem me li Efrînê bûn. Piştgiriya me dikirin. Me yanê wan jî hêşt em berxwedanîkî mekin bikin. Cesaret bi me re çêbibê. Wek dayik rojekê em rûniştibûn li meş bû. Dayikê me Cizîrê got em ê herin Cindirêsê. Min got ya dê qurşîna vekevin. Sîngê xwe vekirin got mila bi me kevin. Got yekê me bikujin mila me bikujin. Cesaret bi me re çêdibû. Yanî tu carî em ji şer netirsîn. Em ji mirinê netirsîn. Em ji mirinê meztirin e. Em ji zarokê xwe neçêtirin e. Wan ewel emrê wan wan xwîna xwe da. Em jî çawa dibin? Anê niha rewşa zaroka, rewşa jina, dayîka li wê derê çawa bû di bin wê êrîşê de? Niha lê berê. Wexta êrîşa Efrînê di 20 çile de. Rewşa wan hew ji wek me bû. Yanî me digot meş derdiketin, me digot şehîd derdiketin. Ti carî nediskikinîn. Yanî milet serê xwe ti carî ji dijmin re netewe. Bi cesaret bû milet. Alemê miletê Efrînê dî. Û di pê wê re were ew Helebê, Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Me carekî din miletê Efrînê û Heleb, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dîrok ji alemê re nêfizin û em ti carî serê xwe ji dijmin re dînanin. Em de istiyê xwe dînanin ber kêra wek Cûlanî û wek Erdogan. Mila siyaseta xwe bimeşîne, em jî siyaseta xwe dimeşînin. Ti carî em pê zarokê xwe naqetin. Em vê vê rêxistinê nabe em ciyan bikin. Tev xwîna me bûye. Xwîna me di gelîkî re herikiye. Em hemî bi hev hatine girêdan. Na zarokê min xwîna xwe bide, ê cîranê min xwîna xwe bidin. Ez ê çû cesareta min ê bişkê û moralê min ê bişkin ez ê dev ji rêxistinê berdim. Anê niha di şerê Efrîn de di wê berxwedaniyê de tu dî 58 roj bûn. Di nav wan 58 rojan de tiştek meselen dihat bala te û nê ji Efrînê derkevin lê her tim we digot berxwedanî. Na me nedigot em kê derkevin. Yanê me bawer nekir em derkevin, me digot em dernakevin. Me yanê me digot Efrîn nare. Wexta biryara derketinê hat girtin, du derê de te çi hîs kir, şuûrê te çi bû? Bi min çetin bû. Ez hatim gihîştim orta Cebel Ehlem. Dayikek heval hebû hebû rehma Xwedê li wê bê ew ji mirovê me hebû. Ez fitilîm cem wê. Min got kal pê xwe li Efrînê binir. Efrîn qeherî ye. Mij û dûman bû. Yani em pir qeherîn heya niha jî em diqeherin. Ev derketina Efrînê pir bi me zehmet bû. Yani me me bawer nedikir em jî derkevin. Me digot Efrîn naşkê. Ti carî naşkê. Lê hema bazar li ser me hatin çêkirin. Efrîn ji destê me girtin em ê dîsa Efrîn ê tim ê xidana bê ê li xidanê xwe vegere. Niha wexta hûn di Cebel Ehlam re derketin, kanî ji me re behsa wê rojê bikî? Sibe bû, îvar bû, kengî bû? Bi Xwedê heval em saet 12 hêvar bû em derketin. Xeber dan me ku derkevin ku zarokê xwe de zarokê min hemî nav eskerî de bûn esayîş bûn. Bavkê wan jî ku derkevin. Em derketin hatin saet 12 bi şev em derketin saet hefta hîn em di kurzîlê de bûn. Îngî retle me kim bû. Em roja din berî berî hêvarê em gihîştin Tirifetê. Ez hatim gihîştim Tirifetê min cîranekî xwe li wir dî. Lawkê cîranê me min dî. Serê me dî sekinî. Gewrem gewriya min tije girî bû min got ka dêko te wan li ku ne got li Tirifetê ne. Bi motorê gulpîşa me li hev fitilin got ka werin min pê midin got em ê herin. Em hatin min cîranê xwe dîn min hîn dagirî. Lan em derketin çetin bû. Derketina Efrînê çetin bû. Em ji bo tiştî nadegirîn, em ji bo Efrînê didegirîn. Em hatin li wi derê em sê dew sê re li wir man li Tirifetê. Min got li vir rûnan. Em hatin Şehbayê em hatin Ehdas. Em hatin wi derê pir bi me zehmet bû. Zehmet bû. Em hatin yanê pisîkek li wir tune bû. Yani sebro me tiştî nedat. Dê dê rêxistinê li me nirî, hevala li me se kir dê dê em ewidî nevde. Em miletê Efrînê xwe bi xwe bûn, em gî ê nîzîkê hev bûn, em gî nas bûn, em hatin Şehbayê, em gî wek malbetikê bûn, em gî wek xak birako bûn. Yanê bi me adî bû. Hinikî em ewidî. Em ewdîn çetin bû, em nabîn wir jî qûlay. Min rojekê bûka xwe re min got got min got kevirê van li ber çavê min bûne dijmin. Kevirê vê malina li Şehbayê min got li pê çavê min bûne dijmin. Got ez nikom di derê de rûnim. We Şehba ji berê nas dikir lê cara yekem bû hûn tên. Min pê bîstibî na cara newitibî min. Te pê tenê pê. Min pê bîstibî. Em hatin Şehbayê jî me li wir jî heft sal e jiyan kir. Me li wir jî her roj şehîd radikirin. Me li wir jî mezel tije şehîd kir. Li Şehbayê derketina Şehbayê dîsa me digot em tu carî me digot em ji Şehbayê dernakevin em ji Efrînê dûr nakevin. Bervê me ber Efrînê bû. Me digot Anê niha te dê xwezaya Efrîn te dî bi dar û ber bi zeytûna tê naskirin. Xwezayê Şehba ne ne wek a Efrîn bû. Ev tişt bandorê li we kiribû di we de. Erê bandor li me kiribû. Ka Efrîn ka Şehba. Efrîn bîna me lê dihat der. Bîna bav û kolê me jî dihat, bînê şehîdê me jî dihat. Bîna xwezaya Efrînê em cesaretli dikirin. Cesareta me mekin dikir. Yanê ne wek hev dibû lê hinek em ewidîn Şehbayê me digot em tu carî Şehbayê dernakevin berê me ber Efrînê. Me digot em ji vir narin. Lê dijminê Xedirî bi gemar wek Colanî û wek Erdogan hêştin em ji Şehbayê ji derê. Dîsa em dernediketin. Ne biryara rêxistinê, biryar ji jor de newta em dernediketin. Niha li Şehba berxwedaniya Şehba çend sal e? Çend sal xwe çêbû? Heft sal. Heft sal. Nava heft sala de rewşa gel çawa? Xweş bû. Gel çawa jiyan dikir? Ji hev hez dikirin, milet germ bû, rêxistinkirî bû, zane bû. Te digot şehîd milet kom dibû, te digot meş milet kom dibû. Yanê hêviya me ti carî morala me neket. Kamp jî hebûn di Şehba de? Erê kamp jî hebû jiyankirina kampa zêde zehmet. Ne wekê mala bû. Em di mala de bûn. Yani em diçûn nav miletê kampa bi rastî em gelekî pê dişiyan. Em li mal bûn jivistan bû. Baran dibarî min digot eceb miletê kampa çi dike. Şalê av bi wan da nehatibe. Di germa de me digot eceb miletê kampa çi dike. Yani ti carî me hêviya xwe ji miletê xwe qut nedikir. Me yani hevdij bîr nedikir. Erê di havînê de mesela hûn û derê şehba hûn di nav hevdû de bûn. Dîsa wek hûn bûna xwe çêkiribû. Rewşa xelkê ê di kampa de di havînê de û di zivistanê de çawa bû? Yanî di zivistanê de mazot çawa peyda dikirin? Di havînê de dinya germ bû, kehrebe hebû, tune bû. Dixwazim ji te vê nas bikim. Bi Xwedê tune bû, kerebe tune bû. Feqîro kir kerebe ji ku bîne. Zarokê wan di bin wa çadirina de nexweş dibûn. Em di hîsara dewleta Sûriye de bûn û rejîma Be's. Em kiribûn dûrpêçê ne derman dihat nav me, ne tişt bernedidan nav me. Yanê me gelekî zehmetî li wir jî dî. Pir zarok hebûn jiyana xwe ji dest didan ji germê. Însanê bi umir mezin jiyana xwe didin ji dest germê û însanê me yê Efrînê hur elimî bû wek têrkî hur elimî bû. Efrînê dûra wî vekirî bû ku de diçû dûra wî vekirî bû. Lê tam di Şehbayê de em dorpêçkirî bûn hebûn. Em kê biçûne Helebê em nikênî biçûne. Nexweşîk te pêda bibo te nikê biçû te xwe mielece kira. Em her sal heft sal em di dorpêçê de bûn. Heta xelk wextayê mesela nexweşîk çê bibe nedikarî derbasî Nikanî biçû. Nikanî. Em di dûrpêçê de bûn. Ji vistanê mazû ji ser me qut dikirin. Em di dûrpêçê de bûn, me ji bîr nekiriye. Rejîma behs bû eva. Em ji mazûtê qut bûn, em da diketin kolana. Em diçûn ber hacizê firqa çara me dibû mazûtê. Em em kirine hîsarê, ku hîsarê ser me vekir. Yanê em diçûn komînê em ber sermayê rûdiniştin. Muwelda me dişixulî kerebe ji me re hêvarê vê dixist mazû tune bû vê xista me her endamekî komînê me şîşak bir me pê muwelda xwe vê xist. Em bûn pişt hevdi bûn qewat em me ostangî li wan fitilandin. Ti carî morala me neket. Yani me rejîma behs ji bîr nekirî bi ser wê de hîn hîn colanî jî hat. Rejîmek ji wê xerabtir hat. Wê jî em êşandin. Yani yek tê ji yekî xerabtir e. Jiyana Şehbayê me pir zehmetî kişand. Belê zehmetî bû lê. Wextê tu behs dikî yanî berxwedanî jî hebû. Erê berxwedanî ki mekin me li wir bikin. Yanî çawa dorpêç hebû, yanî çiqas dorpêç û tişt siyaset hebû li ser we dihat meşandin, dîsa xelkê li wê derê berxwedaniya xwe berdewam dikir. Berî Colanî werê te dê xelkê Efrîn wexta ji Efrînê derket 2018 de hat Şehba. Te dê heft sal li wê derê berxwedanî hat meşandin. Êrişê dewletê Tirk di wan sala de hebû. Erê di heft sala de qut nedibû. Helwestê we li hemberî wê çi bû? Helwestê me me berxwedanî dikir. Û zarokê me hemû nav eskerî de bû. Yanê teqinîk dihat xew nediket çavê me. Da em di qiswetê zarokê xwe de bûn. Heya roja em derketine topbaran hebû. Em em hatin wexta roa em ji Şehbayê derketine me berê xwe da kampa berxwedan. Em hatin wira zarokê min yek hîn di nav li Nêrebiyê li Tilcucanê hîn di hîn di berxwedaniyê de bû. Niha li mal Rozayê xew komîtanê komandos bû. Ji pîreka xwe re deng kir got li ku ne got em li cem kampên berxwedan in got em kê got ehdas çû got şehba çû. Çawa şehba çû got nare got şehba neçû got em şer dikin got me dijmin şikand got me şûnda da merin got dermekevin. Got ka diya min bide pîreka xwe re got ka diya xwe min de got ez ê diya xwe re deng kim. Got anê got çima zarokê te sîlehê xwe dînane? Got ê sîleha xwe dînê şeref û namûsa xwe difroşê. Got mila sîleha xwe dînenin biftilin karê xwe. Got her însanekî welatparêz mila sîleh zanê sîlehê bişixulnê got mila derkeve got mila berxwedaniyê bike got em şehbayê bernadin. Got ji bo em vegerin Efrînê. Me berxwedanekî herî mezin kir. Lawkê min li wê derê li kampê got min dûra xwe ser kir kes tune em tenê mane. Hat gihîşt me endamê xwe hemî li xedana vegerandin gandin xedanê wî wana û hat cem me. Got got me gotî şehbo ti carî nare. Em bi rê de hatin. Zarokê bi rê de çêbû mir. Însanê bi emir mezin bûye min keleka xwe nirî min ser kir cenaza kirine nav betaniyê çûn ji gundek heye jêr digotin Fêfînê. Ji wê gundî bêr û tevir anîn çûn li wê derê însanê mezin veşartin. Em şevikê di retilê de man. Me şevikê bi rê de li ber serma û seqamê. Seqo bû dinya seqo bû. Dinya sar bû. Însan bi meşê derdike, însan bi motora derdike, însan hebû makînê xwe tine bûn. Te dî direktorê însana li ser canta dimeşîn ser êsina. Hemî bi rê de xera bûn. Însanê bi rê de mirî, em rez cenaze hatin. Bûka min ji min re got, em jinê got bine got cenaze li erdê bine. Me di ser cenaze re gav kir. Li Efrînê jî û ji Şehbayê jî. Yadê niha em dixwazin zêde behsa derketina ji Şehba bikin. Behsa wê rojê bikin, di wê rojê de. Sen dema hûn derketin di rê de çi bi wer çêbû? Xwedê derketina me Şehbayê pir bi me zehmet bû. Derketina me û Efrînê zehmet bû û Şehba hîn ji wê zehmettir bû. Me pir zehmetî dî. Em bi rê de man. Em ketin hêvarê seqma seqma serma ma sar bû seqa bûn. Yanê însana gelek êş dî. Însan hebû me dî li ber rêka xew kiribû. Bi rê de westiyan bi meşê de hatin. Wê şevê de. Wê şevê de. Em carekê sekinîn me rê dirêj bû em rehet bûn me got em minikî vehesin. Xewa zaroka jî dihat me got ji bo hadisa derenek. Me dî însanin li ber sermayê seroçiq xew kirine. Û bi zed jin pîr pîrek bûn. Yani pîreka pir êşek dî. Li ber wê sar û sermayê xew raze bûn. Bi meşê ketin rê hatin. Zehmet bû. Heya em gihiştin yanê Cizîrê me pir zehmetî dî. Me bi rê de. Te'del milet dikirin wan. Wa çeteno te'del milet dikirin, şûrbî însanan re dikirin. Dixwazin dixwastin moralê miletê Efrînê bişkînin. Lê hema tu carî em tiştê kêm jî qebûl nakin, moralê me jî naşkin. Ya dê dûr da jî we nikarî tiştêk xwe derxistibane? Na, me tiştekî xwe dernexist. Me li Efrînê destê xwe ji mala xwe kişand. Em hatin Şehbayê me dîsa mal çêkir, li wir jî me destê xwe jî kişand em bi wana derketin. Bi kincê bedenê xwe em derketin. Yanê du caran mala me xerib bû. Cara dawiyê zêde zehmet bû. Yanê em hatin vi derê. Çima zehmet bû? Niha derketina Şehba ji a Efrînê zehmettir bû. Yanî di Şehbayê em hinekî ewdî bûn me yanê tişt mala xwe anîbû ser hev de. Niha hina me hina dawet kirin rihelê zarokê xwe di mal de hiştin. Kincê wan kincê bedenê xwe nîne. Yanê em tiştê me gî birin. Me mala destê xwe ji mala xwe kişand. Ez dora xwe digerim ez kê derê tiştê xwe min gî şûno xwe hişt. Me li Efrînê hişt me digot em ê vegerin em ê tiştê xwe gînin. Lê em hatin Şehbayê me destê xwe jî kişand me hêviya xwe jî qut kir. Me mala xwe hişt em hatin. Em hatin vi derê jî me pir zehmetî dî û hemîn dikişînin, hemîn dibînin. Belê anê wexta hûn hatin vir herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê we berê xwe da ku derê destpêkê? Me berê xwe me em derketin em miletinik li Reqoyê ma, hin li Tebqa ma, hin li Hesekê ma. Min ê xwe ez min got ez kerim Qumşlê. Belê çima? Lenî lawkê min li vir şehîd ketî. Tirba wî li vi derê ye. Min got ez kê xwe herim ez li vir heyatê derbas nakim. Min got ez kê herim Qumşlê bêhna min teng bû ez herim ser tirba lawkê xwe hinikî bînê xwe bi derkim. Lenî parçak ji kezeba min li vir e. Lawê te kengî şehîd ket? 2014 li şerê Til Hemîs şehîd ket. Tirba wî niha li vi derê ye. Her bêne min teng bû ez têm bîna xwe dikim der. Ez wê rojê ez dibîm ez ê ez çiqas werim ser tirba te ez tim dêndarê te me. Lê henî veşartin min nedî û bedî heşt sala şûn de ez hatim ser tirba wî carekê û ez carek din nikom bota ma em ji Şehbayê derketin min got ez kê herim Qamişlê cem lawkê xwe. Wexta şehîd ket hûn li Efrînê bûn wê demê? Em li Efrînê bûn a. Em di merasîmê wî de hebû. Na daxê rakirin em tune bûn. Me ne me nizanî bedî salekê elam kirin. Bes li wir merasîm hevala jê re çêkir. Merasîm çêkirin em lê hazir bûn. Bes veşartinê na me nedî. Hevalekê ji me re got hevalek nas bû got me mezlûm li wir veşartî. Navê wî Herekî Mezlûm e. Ê mal jî Delîl e. Got me li wir herî veşartî bi rêya wê em pê elimî li vir veşartine me nizanî li vir veşartine. Belê ya dê dixwast werî li vir Qamişlo rûnî ji bo tu jêva nêz. Erê bi Xwedê. Mala te jî jêva nêz e. Erê bi Xwedê. Rê di navbera me de ye. Ez ji wê aliyê rê têm wê aliyê. Belê taxeke tenê. Erê bi Xwedê. Belê baş e. Yanê ez têm pir a kêf bêhna min fere dibe yanê bajarek ev hemî zarokê me ne. Rast e. Hemû zarokê dê û bava ne, gi parça kezebê dayîka ne. Belê çiqas meriv wexta derbasî guristana şehîd dibe yanî rast e meriv xemgîn dibe yanî ewqas keç û xortên me şehîd ketin ji bo vê axê bes dîsa mirov hêzê ji wan digirê moralê ji wan digirê. Ya dê em dixwazin behsa rewşa gelê Efrîn bikin vê derê. Xelk çawa jiyan dike piştî derketina wan a duyem ji Şehba? Bi Xwedê rewşa gelê Efrînê ne baş e. Na. Ez bi mala xwe re zanim. Tenê erê axa me ye, nav miletê me ye, nav rêxistina me ye. Bes ema tiştê herî em pê ve girêdayî Efrîn e. Yanê em bi şehîda ve girêdayî ne û paşê Efrîn e. Hêviya me em dibên rojekê em vegerin Efrînê xwe. Rûkê pêş de em herin ji şûn çêtir e. Em dixwazin em vegerin Efrînê xwe. Em bon hiqûqê li însan dikin. Em bon mafê mirova dikin. Vanê dibê em hiqûqê însana diparizin. Em jî însan in. Çima hûn me ji bîr dikin? Hûn nabînin alem li me çi dike. Hûn nabînin hikûmeta demtî ecer hatî li Kurda çi dike. Hûn zanin çi dike. Çima kesek pişta me nagire. Xwedê em dane zimanê me jî dayî. Xwedê dayî ne me çêkirî. Xwedê ziman dayî heqê me jî dayî. Em jî xidanê heq ne. Heqê me jî li vê dinyayê heye. Me haqas şehîd dane. Dora xwe binire. Bajarek ji şehîda çêbû bes li vi derê. Me li ku derê şehîd nedane. Yanî te te bûkek xwest te qeleng da tê bûka xwe jî wînê. Me jî xwîn dayî me ked dayî em jî dixwazin em heqê xwe bibin. Em jî însan in, em jî mirov in, me jî xwîn dayî, me haqa skezev dane, haqa dayîk didê girîn. Em dibên bes e mila dayîk nedê girîn. Bes e ji xwînrijandinê re. Hûn ji xwîna Kurda têr nebûn, hûn ê ne jî têr bibin. Em dibên û em tu carî ji seroketiyê digo em ji xwînrijandinê natirsin, em ji sekinandina xwînê ditirsin. Em tu carî înşala carek di xwîn nerjê ema em bi hêvî ne heqê me jî hebê di va dinyayê de. Belê maf. Mafê me jî hebê. Em jî însan in e, em jî xwedî maf in e. Em jî ser vê erdî dijîn, em jî ji va Sûriyê ne, em jî ser vê erdî ne. Me ji ber gava şehîdan e, me ber gava ked dayî. Yanî Kurd pir dil bi rehm e. Her yek dikeve tengiya em çalmê ji destê wî dikin ji tengiya derdixin. Em wiha qas heşt sal in em ketine tengosê kesek destê xwe nake destê me. Em wiha dewletine şermezar dikin. Wek Amerîka dibê helîfê me ye, qesedê helîfê me ye. Ku tu heta ku bi me em tu ji me hez dikî, tu heta ku bi me re ye. Lê tu dixwazê hîn xwîn were rijandin em. Em nebûye tiştî re ne. Tene me em helîfê te ne. Dil kêleka me biskine pê çavê alemê, pê çavê wan, pê çavê dinyayê şera çi bi serê Kurda dike yek dengê xwe nake. Em we dewletine şermezar dikin. Bi rastî em xwe re dibên ji we re eyb e, şerm e. Belê anê niha rojek ji rojan Efrîn vegerê. Xelkê Efrînê ê resen vegerê li ser axa xwe, nav milk û malê xwe, nav darê xwe, darê zeytûnê. Rojek ji rojan tu bibîstî Efrîn vegeriya, xelk vedigerê. Cihê yekem tê berê xwe bidî ku derê? Ez ê bidim gundê xwe û Efrînê û ser tirbê şehîdo. Belê, cihê yekem. A. Dûr e. Dûr e em dibên hêv em bi hêvî ne, em hêvî xwe ji Efrînê qut nakin. Û em bi hêvî ne em rojekê vegerin ser axa bav û kala, ser warê şehîda, ser nav heyrê zeytûna, nav nav bajarê zeytûna, nav Efrîna rengîn, em li ber çema bigerin, ber ava meydankê, ber çemê Efrînê, ber Nebî Hûrî, li li deşta Basûtê li nav fêkiyê, hemû fêkiyê jî em li wa oxê vegerin, em rojikê li ser oxa Efrînê bigerin, em li em jî li wi derê rûk xwe bibînin. Em destê me û Efrînê berdigînê. Em hêviya xwe qut nakin, em dibên îşala em ê Efrînê vegerê ji xedana re, ti carî em Efrînê ji Erdogan re nêrin, ne yê Erdogan e û ne yê Cûlanî ye. Belê Adê em spasiyê te dikin. Tu îro bû mîvana bernama me a serpêhatiya malkê. Em bi hêvî ne, em jî di wê hêviyê de ne ku rojek ji rojan Efrîn werê rizgarkirin. Ew çete û dagirkeriya Tirkiyê jî tê di nemînê. Efrîn vegerê ji xelkê wê yî resen re em jî ji xwe di wê hêviyê de ne û em carek din jî werin li ser axa Efrîn li mala te em carek din bernama serpêhatiya malekê te çê bikin. İnşallah. Gelek spas ji bo te. Spasiya we jî dikim. Bînerên me yê hêja, Her kes dipirse çima berxwedanî bi awayekî domdar di dilê gelê Efrîn de lê dide. Sedem xuya ye. Sedem meşa wan yê bê dawî li ser xeta şehîdên xwe ne. Bi vî awayî jî em gihîştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.